درباره تاوانên şeriyên ku li Sûriyê li ser destê aliyên cuda cuda hatine encam dan, neteweniya girtî eşkere kir ku zêdetir ji milyonên dosyeyên wan tawanan li cem wan hene. Neteweniya girtî di raporteka xwe da ku ji aliyê mîkanîzma navdewletî ya bêalî û serbixwe hatiye pêşkêşkirin ragihand ku belgeyên zêdetir ji milyonên dosyeyên tawanên herî metirsîdar yên ku li Sûriyê ji sala 2011 ve hatine encamdan di destê wan da hene. Û di nav wan belgeyan da wêne vîdeo û gotinên dîdevanan û qurbaniyan hene. Emîndarê giştî yê neteweniya girtî Antonio Guterres di raportê da dibêje xemsarî û neguhdana Encûmena Ewlehî û nebûna berpirsyaretî di Sûriyê da derbarê tawanên ku li Sûriyê hatine encamdan, her wiha nesizakirina berpirsên tawanan, hêla, komalbet û kesûkarên qurbaniyan, derbarê cibcîkirina dadweriyê û pabendbûna civaka navdewletî bi serweriya yasayê û her wiha sizakirina berpirsên tawanan bêhêvî û omîd bin. Navbirî her wiha got piştî şoreşa Sûriyê di sala 2011 da binpêkirin û tawanên berdewam yên ku ji aliyê destwerdanê di Sûrî da dikin hatine encamdan û ta roja îro berdewam in, hişt ku lêpirsîneke giştî derbarê tawanên navdewletî were kirin ta ku tawan bên rawestandin û berpirsên wan tawanan bên sizakirin. Ji dema ku krîza Sûriyê di sala 2011 ve dest pê kir û berdewam binpêkirin û tawan di derheqê welatiyan da tên encamdan, bê ku tu aliyekî navdewletî bi ciddî hewl bide ku şerê Sûriyê rawestîne û dawî bi êş û azarên welatiyan bîne. Di sala 2016 da mîkanîzma navdewletî ya bêalî û serbixwe ji aliyê Komelaya Giştî ya Neteweniya Girtî ve hate avakirin û erk û karê wê bi dîvçûna dadwerî ji kesên berpirs di ber tawanan da û bi komkirina belge û agahiyan derbarê tawanên herî metirsîdar yên ku li Sûriyê hatine encamdan taybet e.